عید ایرو ji roja 18 Nîsanê her kesê destê yarê xwe girtin û çûn seyranê. Ez tenê mehrûm û dûr im mame li vê esîrxanê. Heya kengê wiha bimînim bi hesreta Kurdistanê. Min ne îd e, min ne în e, min ne şev e, min ne roj e. Ah dibêjim ji ber xurbetê ji her du çavan xwîn dirije. Nizam xetayê min çi ne, felek roj bi roj min dûr davêje. Xelk bi welatê min şav e, ez birîndar bim bi hicranê. Dil bi kul gezeb bixwînim, çav bi hêsir dev bigirî. Derdê dunêv min da dibarin, wek baranê li min vekirî. Ah xurbetê îdî bes e, te can û ceger tev zergirî. Heya kengê em ê wiha bêweten bin li cîhanê. Ji bav û bira, dost û yarê ez bûm cuda. Vê felekê birîndar kirim, darbe li ser darbê dida. Perîşan im li cîhanê, hêviya min maye xweda. Ku gelê me hîşyar bibe, rabe ji bo serhildanê. Ku gelê Kurd hîşyar bibe, rabe ji bo serhildanê.